Bi boneya 26 sal li ser koça dawî ya hunermendê Kurd Mihemed Şêxo û bi hilkefta Cejna Jinên Cîhanî, Nivîsingeha Jin û Ciwana ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya û bi amadebûna hejmareke jinên Kurd yê deverê û nûnerên partiyên siyasî û Encûmenên Niştîmanî Kurd, roja Duşembê nihê Adara 2015 an ahengek li Nivîsingeha Partiya Yekîtiya Kurd li bajarokê Girkêlegê hat lidarxistin. Em cejna jinê çi jinê li vir hazir bî em pîroz dikin. Bi taybet û cejna jinên cîhanê bi taybet jinên Kurd bi her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Em kar û xebata jina Kurd pîroz dikin ku jina Kurd bi destpêka şoreşê de xwe nekir di qunçikên tarî de û nema ji guhdara daket kolana û şari'a mil bi mil mêra re dest karê xwe xebata xwe kir. Tevlî rêxistinê jina bîn, tev dest bi avakirina hevgirtinê jina girtin, tevlî tensîqiyata bîn. Jin em kar û xebatê jina Kurd pîroz dikin. Îro jina Kurd mil bi mil bi mêra re bi sengerê şer de xaka xwe ya pîroz dihemînê. Em ser saxiyê ji dayikê şehîda û eylê şehîda re û bejna xwe jî ji wan re tewînin. Em cejna jinê Kurd hemî pîroz dikin. Roja heştê Adarê jinê cîhanê bi tevahî pîroz dikim, taybetî jina Kurd ya ku karîbû ku cihekî xwe yê mezin di nav jinê cîhanê de bigirê û bangewaziya me jina Kurd re nû hê jî pêş bikevê û gavna meztir bidê û ya min weke mamostekî ez dixwazim min û her jineke Kurd bi xwendinê xwe pêş bixê. Her wiha li wê ahengê û rêzgirtin bo dayikê şehîda xelat hatin belavkirin. Jina Kurd di destpêka şoreşa rûmetê li Sûriyeyê xwe dît beşdarek sereke û nedima ji guhdara. Tevlî rêxistinên jina û xwepêşandan û berevanî û berxwedanî jî dibû. Bo wê jî miletê cîhanê bi tevayiya xwe rêzgirtin û hurmetê dide radeya ku jina Kurd gihiştiyê. Berzan Hisên Girkê Legê, Ar.